Belê em weka Rabîte De'mê me Êzidî ye. Em vê salê ji xwe saleke tijî derbas bû. Çi bi zehmetiyê xwe çi xweşiyê xwe me ev sal derbas kir em giştîne a taliya salê jî. Em weka a Rabîte jî gelek şixul me Şingalê de meşandin. Ji berê Em mîtacî î gelek tiştî bû. Wextê min bijî em mîtacî jinên êzidî gelek mîtacî gelek tiştî bûn. Zarokê êzidî mîtacî gelek tiştî bûn. Me ev sal tijî me derbas kir. Em weke a rabîte weke lijna a ma a mişterek mişterek em û Qesedê û mala êzidiya îsal 5 5 êxsîr hatine a xelaskirin, rizgarkirin. Yek jî xortek bû, êdî jî 4 jin bûn. Rastî kî sal jî bê jineke bi tenê jî em xelas bikin ji me ji me weke keç û jinên êzidî re serbilindayeke gelekê mezin e. Em jî ser navê Rabîtê em gelekê spasiya a Qeserê dikin, mala êzidiya dikin heta roja me îro jî misaeda me dikin heta wan keç û jina xelas dikin jî. Ê me weke a meşrû'ê ê me weke a rabîta me dayîne meşandin me rewdayek Xane Suhrê me ava kir. Ji 100 zarokî pêk tên ê weke hedana ye. Ji zarokê sê salî heta şeş salî me ev zarok xwedan kiriye. Ji ber rewda jî nêv mujtemeyê me de gelekê tiştekî muhim e. Ji ber zarok wî wî wextî de fikirê wan gelekê safî ye î bijwîn e. Me got em weke rabîta em rewda em dest pê bikin. Ji ber zarok lazim e wî wextî de bêne perwerdekirin heta karibin hîç neçûne medresê hinek fikirî bigirin jî piştî çûne medresê jî zehmetê nebînin. Dakê ê gelekê zaroka jî dewamê wan hebûn nikarin mal de bihêlin jî ji ber wî asasî jî me rewda me xanê ew kirin. Me rewdayeke dî jî ser deştê me binayeke mezin me ava kir bes heta nuha îftîtaha wê me venekiriye jî vê sala a nû de em ê vebikin jî. Şingalê jî de me dest bi rewdayê kir. Çend dê yanî me kêm jî ew kir bê jî her em mîta jî tiştekî wisa jî bûn. Şingalê jî nuha em yekê ava dikin. Gundê Borik jî em ê nuha em yekê ava dikin bes evê ê ê me destpî kirî Hatiye vekirin di sala jî ê rewda a Xanesuhrê bû. Ev sala nû jî de em ê îftîtaha her sê rewdeyê dî jî me çêkin. Îhtîmaleke mezin e em hinek gundî dî jî çêbikin bes niha ê destê me de em çar cihê ê Şingalê em ê rewda vekin. Ê wekû do jî me Hemleyeke dara me dest pê kiribû. Rastî ew hemla dara tiştekî gelekî muhim e. Weke Şingalê, xaseten weke Şingalê ji ber Şingal dê wextê ê Sedam de û berî hingê jî û piştî hingê jî ê ezmeke mezin 2003 kete ser Şingalê de ji 2003 heta 2009 jî miletê Êzidî Kete belengaziyeke gelekê mezin de, durufê wan gelekê zehmet bû. Milet jî bi dara dieyîşî, ji ber ne xaz hebû ne gaz hebû, heta xwarina a miletê me serê dara bû. Gelek dar Şingalê hatine qutkirin. Ji ber wê yekê jî me hemleke dara me dest pê kir. Me ber qiba, me ber 22 qiba me dar çandin. Wekû do jî me 4000 Berû me Şingalê de çandin. Ji ber em weke hedefa me weke rabîtê ew e Şingalê bi xwe em kesk bikin. Yanî em weke meşrûekê em dest pê bikin ji pîşerojê re ne em bêjin ji ber misteqbelê bi xwe em ê dest bi projê wisa meşrûê ê wisa dikin. Ji ber ji me re gelekê muhim e em Şingalê bi xwe ji tebîetê em xweş bikin. Belkî em bêjin û hinek min e dima heyne em nabêjim Yanî şixulê hemû kî minedime jî bê, kî sazî jî bê, misaeda milet dike tiştekî gelekê qenc e. Bes em weke rabîte em wextê pîş em difikirin. Ji ber dar gelekê muhim in. Ê ji ber ew tiştekî ê tebîetê ve girêdaye. Niha em ew fikirê me yanî weke hedefa me em Şingal hemkê tijî dar bikin. Bes bi wextê re ev meşrûeyê me dest pê kiriye rast e îsal ev sala a çûyî me dest pê kir. Bes belkî pênc sale heta şeş sale heta heft sale jî em destê vî meşrû'ê bikin her sal em hinek dara Şingalê de biçînin. Weko di me destê bi dewreke xeyatiyê kir şeş meha ji ber jin û keça Êzidî piştî î fermanê ew em li mîtacî tiştekî wisa em ji xwe re derkevin em karibin bişixulin jî me dewrekê me dest pê kir ji şeş meha. Meşrûeyê me êdî dî jî hebûn sê gunda jî de me destê bi xwendin û nivîsandinê kir dewrê umî ye. Ji ber keç û jinên êzidî kêm çûne medresê yanî rastî îşeke gelekê mezin e. Keç û jin. Exlebiya wan neçûne medresê belkî 25% çûne medresê êdî neçûne medresê. Ji ber wê yekê jî me sê dewre her dewrek jî pênc meh bûn ya şeş meh bûn. Me sê cîha de yekê Di me Şingalê dest pê kirin, yek jî Til Ezêr me dest pê kirin. Me got hêdî hêdî em van meşrûa em ê dest pê bikin jî. Weke a rabîte jî çi dema me cihekî jî ney yanî ev ê meşrûê wisa em karin em dest pê bikin. Em saeda a ji keç û jina dikin heta ew karin xwe bi rê ve bibînin. Gelekê meşrûê ê hebûn weke a Vê wextên behta van meşrûa jî dikin em jî gelek memnûn ê wan minedimayînin ê minedimê dewelê jî çi destek dabine me çi minedimê ê dî jî dê destek dabine me. Meşrûekê me ê dî hebû me misaede a zarokê êtîm kir 336 zarokê êtîm ê piştî î fermanê ji nêv destê ê DAIŞ yanî aîletê wan nêv destê DAIŞ de înin bê dak û bab bes bajarê Şingalê tinê Yanî rastî tiştekî gelekê bi îş e. Piştî fermanê gelek zarok bê da ku ba mayne. Em weke wacibekê xwe min dibînin. Em karibin misaeda wan zaroka bikin jî. Weke tiştê ê ji me tê em misaeda wan zaroka dikin. Ê meşrûê ê me dî yanî ê tendîma a jinên êzidî ye. Ji ber ê tendîm aliyê fikir de Ew tiştekî gelekê muhim e. Em ê weke keç û jinên êzidî me perwerde gelek vekir, me mihadera gelek dana keç û jina jî heta karibin ser lingê xwe bisekinin û heta karibin ê şixulekê xwe bimeşînin. Piştî î fermanê em ne mîtacî î şexsekî ne kêrî me bên. Lazim e em bi xwe kêrî xwe bên. Em karibin ser lingê xwe bisekinin. Em karibin misaeda xwe bikin jî. Ji ber wî asasî jî me destê bê proje wisa kirî, semînera kirî, perwerda kirî heta jin û keçî karibin Xwe xelas bikin yan îş zehmetê. Nuha jî ma me û ma em ê weke a jinê ê hal nefsî ye. Ev ê hema tiştê ê ji bidaya fermanê heta roja ma îro jî jina êzidî gelek zehmet dîtiye. Berî fermanê jî ew zehmetî hebû. Em nabêjin zehmetî nebû. Gelek jin û keçik hal nefsî ye bal çêbûye. Nuha em wan jî dialicînin. Rastî tiştekî gelek yanî şixul hemûkî muhim e. Hacı em bijîm tiştekî muhim e yanî şixul hemûkî muhim e. Me destê ê mialecê kirina a jin û keçê ê êzidiye vê ê hal nefsiyê bal çêbûyîn. Wek do jî yanî şixulê me hemû girêde î jin û zarok e. Me gelek şixul vê salê de meşandî weke a qeweta xwe weke hêza xwe Me ev sal tijî derbas kir jî çend zehmetê wê jî hebin jî. Tiştê ê îş me vê salê de derbas kirî jî 22 22 keç û jin xwe întîhar kirin di cografiya Şingalê de ji xênî ê kempa wan ê kempa jî gelek keç û jinên êzidî xwe întîhar kirine ê bes ê Şingalê de 22 jin 22 jin Ê xwe întîhar kirin rastî tiştekî gelekê bi îş e. Em ê em ê dibîjin çima xwe gihandbe wê astê jî belkî me nehêlaban ev keç û jin hemû ê xwe întîhar bikin. Ji ber tiştekî gelekê zehmet e ev ê întîharkirina a nêv mijtemeyê me êzidî de wisa çêbê bêye pîş tiştekî gelekê zehmet e jî. Ev ê sala ev çendê em bîjin saleke a xweşî û nexweşiyê me gelek tê re derbas bûn jî. Ji ber her keçeke xwe bikujî jî xwe întîhar bike îşeke mezin dikeviye dilê me de, nexweşiyeke dikeviye mijtemeyê me de. Îşela ev sala a tê jî em ê qetilkirina jina û enfê têye ser jina em vî tiştî em nebînin, ev jinê xwe întîhar dike em vî tiştî nebînin û nebihîzin jî weke mihawilê xwe em ê wê jî bimeşînin yanî tiştê destê me bê em ê karibin jina re bi seadê jina re bikin heta ev qetil qetilkirina jina û întîharkirina a jina bêye tune. Belê rast e me çendê me bernamecê xwe 2020 me gotbê 2021 me kamil bikin jî me gelek zehmet jî dît ji ber zehmetiya a me dîtî jî ji ber aliyê ê siyasî ve wed'ê siyasî ve ser Şingalê tê meşandin ev teyarê tirka ê Şingalê qesif dikin jî weke bernamecê ê em me danî me xwestî me nikar em pêk bînin ji ber Zehmetiyek îsal me gelek zehmet dît ji vî alî ve jî. Em çilo bikin jî wextê wed'ê ê Şingalê ji aliyê siyasî ve ji aliyê emnê ve ne qenc bibê şixulê me jî wisa sekinê. Em jî gelek zehmetê dibînin. Bes hima weke a ne vê zehmetê hemûkê jî de belkî ê Şingal cihekî dî be. Yanî ya dewleteke dî be çi minteq jî vane weke me nikarîbe bişixulin jî. Yanî ew cirayekî nîne yanî bin qesfê de û bin zehmetekê de karibin hewçer şixulî jî bikin. Weke vê zehmeta a ser Şingalê de hatî ji aliyê emnê jî ve û ji aliyê siyasî jî ve me gelek şixulê xwe meşandin jî. Belkî ev tiştê ê wisa nebane me rehet me yê rehet dikaribe şixulê xwe bimeşîne. Bes piştî van zehmetiya hemka min dibînin em ê bîtir karibin şixulê xwe bikin. Ji ber em teslîm nabin. Çendêm zehmetiya jî bînin jî em terka a şixulê ê Ê xwe nadin yanî wextê misaada keç û jina bikin û zaroka jî bikin çend zehmetî ji aliyê emnê jî ve hebe, aliyê eskerî ve hebe û aliyê siyasî jî ve hebe em terka şixulê xwe nadin û heta taliyê jî em ê şixulê xwe bimeşînin. Ev bernameceyê me ê 2022 jî me bernamecekê xwe yê mezin daniye em ê meşrûa her gundî de em ava bikin yanî me Weke meşrûê ê me danî yan weke fikrê xwe me danî dîsa em ê dest bi meşrûa bikin. Meşrûê ê karibin misaada jina bikin ne bijîn rojane yanî em misaada hinek jina bikin em bijîn hewa xelas bû em ne wisa difikirin. Em difikirin em ê dest bi meşrûê dirîj bikin heta karibin misaada keç û jinên êzidî bikin. Ji xwe gundê dî em ê rewda ava bikin. Gelek gunda jî de em ê aliyê ê xwendin û nivîsandin em ê dîsa dest pê bikin. Aliyê ê mialickirina a jinê ê halnefsî ye em ê wan jî em ê bialicînin. Ji aliyê êxtîra ve ev ê heta niha 3000 mesîrî keç û jinên êzidî nexweya ye. Em bernamecê me jî heye em karin hema em wan jî xelas bikin. Ji aliyê ê dîsa weke lijne a me û qesedê û mala êzidî em hewlê me heta talî jî wê hebin heta em wan keç û jina em xelas bikin zarok zarokê êzidî em xelas bikin. Aliyê dijî ve Şingalê de em hinek meşrûa ava bikin çî misaede a naciyata bikin. Rastî piştî ev naciyatê me jî xelas dibin, ev êxsîrê me xelas dibin zehmetiyeke gelekê mezin dibîne. Ji aliyê hemû ka ve niha em ê gelek meşrûê me heynin em vê sala a nû jî de em dest pî bikin. Bes ê Em weke rabîte jî min bihawilin jî rast e rabîte ser navê jina êzidî ye bes weke bernamecê xwe em ê meşrûa nêv jinê ereb jî de ava bikin. Ji ber jinê ereb jî gelek zehmetê dibînin. Em karibin misaede a wan jinê ereb jî bikin em ê meşrûê xwe pîş êxin û dîsa em ê rêxistineke ya tendîmekê em nêv jin û keçê êzidî de em ê ava bikin û em semînera bidin Mihadira em bidin heta em karibin keç û jin ji vê enfê xelas bin. Ji ber êdî kitek roj nîne jina êzidî enf naye ser û zehmetiyê nabîne û îşê nabîne jî. Me hewlê me wê heta talî jî wê hebin jî heta em karibin misaeda a van keç û jina bikin.